ئیرۆ ملوانێنە ئەمێ بسکلێتە چنە بەر کێلا وانێ و ئیسکەلا وانێ باجو حبیب باجو ئەم هاتنە مûزەیا وانێ ئەزێنا هەندروشانی وەک دەریا وانێ دەڤەرژی ji dema pelotîk û neolîtîk hetanê digihê dema Osmaniya û dema niha ev dera jî vala ştina heye ku dem biguherî kevira tevr çêkirin bo ku dara hûr kirin ev jî kêr beriya 1000 sala tiştê arê çêkirin vir jî genim digutin beroşê wî zamanî ev jî garûfkê wan e derziyê wî zamanî ristkê wî zamanî beriya mîlatê mirî xwaret beşert Kevir jî li Colemêrgî hatiye dîtin suretê însanê serê nexşandina şaxê ku ev kevir hatibûn dîtin 1980 dîtine ev jî nexşa Urartuya Rewşidî dewelet gunlar sevan bu her payîz dezvistan Na jî Kurdê me ser fîstana xwe dikin va kemera ev jî makêta kêlha Çavuştepe ku li payîza ve bicihe bazinkê wa şervanê û Urartuyanê yê wê demê em hatine dema persa guhar ku bazinkê dema persa ev derî jî ji dêra Axtemarê hatiye ji dara gwîzê çêkirine Dilê min yarê Ermenistanê ji elek yazê heta Afganê ji vir pêda dema Osmaniya dest pê dike
Evji kitabê kaniyan e. Ya tamiratê ya. Ev jî zîvê dema Osmaniya. Kemerin, restikin, buharkin. Das, kepçi, sirkut, xançer. Ev zinaatkarek e. Karê savatê dikî. Savat ji wek telkariya Mêrdînê ye. Hatine îskela Wanê. Ew çayê ku xuya dike çaya Artûsê ye. Ev jî parka îskelê ye. Rêya trênê a Trans-Asya. Barê ku ji Tetwanê bi ferîbotê tê, bi vê rêyê ber bi Îranê ve diçe. Fenaberim fenaber ve koçeran derbeder Velat velat gerim bu ne vakteyde bifer Ey vaklımın fenaberin koçerim Ey vaklımın vakteyde biferim Ey vaklımın fenaberin koçerim Ey vaklımın vakteyde biferim Saat xweş. Xer bi Range Rovera storiya tavêce ya me jî ev e. Me dest pê kir. Yan paru paşkî çêm tişek jê fêm nekir. Esa penşemlik gederi, meşin namale kalır.